NASA di vê hefteyê de pîrozbahiyên xwe digêrît, piştî teleskopa James Webb di pêngava dawiya vekirina xwe de bi serkeftiyane xwedîka xwe ya 6 metro nîv di esmanî de vekirî. Mezinahiya neynikan dihêle ku em pirtir ronahiyê ji tiştên nediyar yan jî yên dûr kom bikin. Ronahiyên ku pêwîstî bi milyonan salan heye ku heta digihên me, derfeta bo dîtina gerdûnî wekî ku di destpêkê de çêbûne. Dibe ku sedan milyon sal bin piştî destpêkê yan jî piştî teqîna mezin. Stêrnas Michelle Thaller amaje bi jidayikbûna gerdûnî de wekû gelek pîverêndiyên gerdûnî ku hemî taqîkirin ser erdî dihatine kirin, lewma encamdana vî karî di boşaya esmanî de tiştekê mezin e. Ez li hemberî wê hestiyar im. Ew çi rê nîşanderiyek jê hatiye? Ev şêwaza jê hatî li esmanî û derveyî wî dibînîn ku bi dawî nebûye. Helbet pêdivî bi rawistiyanekê heye, lê ev çi rê nîşanderiyeke jê hatiye dikeve pêş. Ez matmayî mame, matmayî mame derbarê vê tîmê. Ew xwedîka vê dawiyê li esmanî vebûy, 18 parçên ku ji zêrî hatine xemlandin hene, da ku ya parastî bît li demê lêgerîna wê li stêran û gelêrî û heta ku ew jiyana derve sîstemê rojeyê me û pêdiviya di mawê du heftiyan de bigehte cihê armanc. Eger her tiştek bi durustî bi rê ve biçît, dê li havînê dest bi karê xwe yê çavdêrîkirinê ket. Di nûçeyekê dî de, NASA vê dawiyê ev vîdeoya di kanalê xwe yê YouTube de belav kiriye û ragihand, Rêveberiya Biden ya pabend bû ji bo dirêjîpêdana karê xwe yê Êzgeha Navneteweyî ya Boşahiya Esmanî ISS ta ku sala 2030 hê. ISS di van 10 salên dawiyê de ji kar hatibû rawestandin. NASA dibêjît ku ev dirêjîpêdana demî dê veguhastineka asankar bît bo êk yan çendîn karkirinên bazirganî bo ser hemî çarçovê erdiyê nizm heta dumahiyên salên 2020an. Di vê navberê de Wezareta Malî ya Amerîka ya ku diravê asinî dirust diket, dê diravekî dirust ket ku wêneyên jinan li ser bît, ji bo li bîranîna wan jinên xizmeta mêjûa welatî kirî. Û dê li dumahiya vê salê wêneyê êkem jina Amerîkî çûye asmaniyê ser hête danan. Di vê hefteyê de vîdeoyeka sala 2016 ser torên civakî belav bû ku bîra me bi rewşa nûkeya Amerîka tînît. Li demê ku sînator û esmangêr Mark Kelly qateka Gorilla ji bo pîrozkirina jidayikbûna esmangêr û hevkarê xwe birayê xwe yê Cêmik Scott Kelly hinartiye asmanî.